Hadi gelsin. Ulemayê Îslamê dibên gere misilman vê mehê bi îbadet, bi taet, bi limêj, bi sedeqa, dayîna zekatê vê mehê tije bikin. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatû weselam dibê yekî bi yek loqmekî di rêya Xwedê de bide, Xwedê Teala Eze we Celle di miqabilî wê loqmeyê de roja qiyametê bi qederê çiyayê Uhudê didêkê. Pêxember di Remezanê de wek Bayê bû, bayê ku baranê barîne ew qas sedeqa dida. Ji ber wî pêxemberê me dibê sedeqa bere, sedeqe bereketa umr e. Sedeqe bereketa mal e. Sedeqe def'a bela e. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê win nexweşê xwe tedawî bikin bi sedeqa. Yanê pêxemberê me heta dibê sedeqe dayîn xezeba Xweda dide sekinandin. Sedeqe fayda wê pir heye. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatû weselam dibî însan roja qiyametê wext çin çin heşrê rotê ser serî însan bi qederê zîraekê dimîne, însan dikeve binî siya sedeqa xwe. Xweda di Quranî Kerîm de 32 cara emrê bi zekatê kiriye. Heta bi zekatê re limêjî hûn limêj bikin û zekatê bikin. Heta ulemayê Îslamê dibên limêj û zekat sankî xwişk û bira ne. Yanî çiqa ehemiyeta limêjê wisa ya zekatê. Bi limêjê meriv Xweda razî dike, bi zekatê meriv feqîra razî dike. Zekat qentaretul îslam. Ulemayê Îslamê dibên kopriya Îslamê ye. Nabeyna feqîr û zengînan wek koprîkî ye. Ulemayê Îslamê melûm Xwedê Teala heşt qismê zekatê behs kiriye. Ji wan yek dibê fî sebîlîllah, yek di rêya Xweda de. Hinkî ulemayê Îslamê ekserî fî sebîlîllah ê ku diçin herbê bi kafira re herb dikin. Lakîn pirî alimê dinê, xususen alimê esrê dibê tiştê ku bibe xizmet û xebata Îslamê fî sebîlîllahê zeka li wan diçe. Ana televîzyonkî Îslamî vekî Yûsif Qeredawî van alimê Îslamê alimê esrê ku mictehidê esrê ne dikarî bi zekatê bidî wê televîzyonê vekî ji bo xatirê cewaba kafir û dînsî û îmansa û xizmeta Îslamê bikî. Ti mesela radyoyek îslamî vekî, ti qezetekî îslamî vekî bi zekatê dikarî vekî. Ti medresekî çêkî, medrese çêkî ti feqî û teleba bidî xwendin, dikarî bi zekatê bidî çêkirin heta dîwarê wê medresê. Ji xwe ehlê teleba ê medresa zeka li wan çe. Tiştê ku hema pê însan bi alî Xweda da bide fî sebîlillah tê gotin û zekat Tê lêr çe meriv kare bi zekatê wê xizmet û xebatê bike, bînaya lê ke, xaliya bikire lê li wê derê raxe û bûz dolabiye çi tiştê ku lazim dikin ji ê ku xizmeta Îslamê dikin meriv kare bi zekatê ji wan re yanê vê xizmet û xebatê bike û bide wan yanê.